Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. Sahîhî Muslîm hedîs numarasî 80 de aleyhî selat weselam wiha dibêje yanî çi dibêje? Dibêjin elametê Îslamê însanekî wesfê Îslamê ser bin gereke va pênc tişta bîne cî kelîme şehadet peyre limêjkirin peyre dana zekatê peyre remezan û peyre jî hec hecca beytê li zîlhecê de gereke bîne cî wextê ku ev însan wî bîne artiq ew dibîn hîmaya Xwedê û Resûlê nakê de artiq ew musliman e kesek nikare jê re bê wela tu kafir e tu muşrîk e tu murted e tu ji dînê Xwedê derketiye tu fasiq e tu facir e tiştekî wilo êgo bêje bi dilê bi distê xwe çi dike Xwe davije agir. Çima xwe davije agir? Çunkî Nebî eleyhî selat we selam di hedîsê xwe yê sehîh de di heqê wê de zaf munebîhatî nakê û yarî nakê hene. Heta Nebî eleyhî selat we selam di di hedîsê sehîh de di heqê wekî weke ku min got însanek li mêj û taat û îbadetê xwe bîne cih yek ra bibe ji be wela tu kafir e, tu murted e, tu ji dîn derketiye di heqê wê de munebîhatî hene û û men'a wa va gotina jî kiriye. Heta dibêjin kî kî gotiye Abdullah ibn Ömer rîwayet kiriye dibêje Nebî aleyhî selat weselam wiha gotiye عن ابن العمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال رجل لأخيه يا كافيري فقد باء بها أحدهما فإن كان كما قال إلا ورجعت عليه دبجا إرجو زلامك Ji birakî xwe yî dîn re bêje ey kafir! Yanî vê gotinê bêje, ev gotin ji her duka yekî wê lê vegere, ya ew ê bibe kafir ya tê bibe kafir dibêje Nebî aleyhî selat weselam. Eger weke ku te gotibe yanî li gora Quran û sunnetê û îrtîdad kiriye ji nav muslimana derketiye û reviyaye fîrar kiriye waya derxistina şerîet mehkemesî di mehkemeyê de hukmê kufrê hatiye jêhînin ya jî tişt hukmekî Qur'ana mubînî tewatûr hukmekî Ayetê Quranê û sunneta Muhammed aleyhîsselat weselam tewatur sahîh înkar kiribe wesayre dibe ew mustesna dibe eger got newlo be îlla ew gotin wê li te vegere. Yanî te îrtîdad bike te ji vî dînî derê te îmana xwe bi distê xwe bavîje agir dibêje kî Nebî aleyhîsselat weselam. Ji bo lo ey temaşewanê hêja gerek însanekî musliman heta jê were çi bike? Gereke özellikle heta jê were gereke di heqê Müslümana de û îdia û îthamê wilo de neke. Çimkî wextê ku wa îtham û îdia bike bi distê xwe xwe davîje agir. Gereke em xweş wê dîqat bikin. Ê ayetî kerîgme heye Rum suresî 31 de. Est'îzû bîllah, Ehmed bîn Henbel rehîmullah li gora vê ayetê dibêje însanekî golmêj neke muşrîk e. Pekî em ê vê pirsê ji birayê xwe yê ezîz bikin. Însanekî golmêj neke muşrîk e, pekî ku însanekî li mêj bike çawa dibe muşrîk? Sebebê wê nakê çi ye? Îşte Munîbîne îleyhî weteqûhu we eqîmû sselate we la tekûne minel muşrîkîn win temam. Riya xwe bizîvirînin û têkevine sîratal musteqîm, berê xwe bidine Rebbê xwe û jê bitirsin, bere xewfek di dilê we de hebe û li mêja xwe bikin nebine ji muşrîkan. Xwedayê Teala est'îzû bîllah di ayetê de wiha dibêje, yanî dibêje ku hûn li mêj û îbadet û taetê xwe bikin û nabine ji muşrîkan, nebine ji muşrîkan, demekî li mêj elametê Îslamê ye Û wek sehîh hadîsa de Muhammed eleyhî selat we selam dibêje beynel kufrî wel îslam terkuhu sala. Di nava me û kufrê de ferq terkkirina li mêje ye. Û heta hadîsa xwe de dewamaya de dibêje kî li mêje terk bike îlla ewîna kafir e dibêje. Ê te dît hadîseke wî sehîh e Es-salatul îmadul dîn dibêje li mêj stûnê dîn e. Dîn ser piya dihêle, yew çawa ku stûn û qolonekî, dîwarekî xanî tine be, îlle ew xanî wê xera bibe, ew ê were erê, wê tar û mar bibe. Eynî keza wextê ku îslam însanekî ku etfa xwe û wesfê xwe ser muslimantiyê bike û lê kêmasiya limêj û îbadet û taeta tê de hebe eyn weke xanîkî xirabe ye. Weke xirbekî ku însana terk kiriye û hatiye erdê bûye mala kunda û heywanê hov eyn di hukmê wê de ye. Yanî ti xêr û menfeeta wî însanî nagê kesekî. Heta Rîwayeteke Sahîheyn de Nebî aleyhîsselatu wesselam wiha dibêje, Estaizu bîllah, dibe umîrtu en uqatîlen nase hetta yeşhedû en la îlahe îllallahu we enne Muhammeden Resulullahi we yuqîmus-salate we yu'tuz-zekate. Dibêje Nebî aleyhîsselatu wesselam, dibê Xwedayê Teala emrê herba însana kiriye li min. Gotiye bi însana re cengê bike, herbê bike ta kî bêjin bê la îlahe îllallah û Muhammed Resulullah û pey re li mêja xwe bikin û zekata xwe bidin, artix ew wesfê ku Xwedayê Teala ji min xwestiye li ser me radibe dibêje. Yanî demekî Nebî eleyhî selat we selam wiha dibêje, demekî mana wê çi ye, însanek wextê ku li mêj û taetê xwe bike ew wesfê Îslam. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî Quran û.